Selam aleykum. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Xîşk û birayet xweştivî li hemî parçet Kurdistanê û li hemî parçet cîhanê yê ku ev vîdeoya digehî tê xwe baş hişyar ken delîveka geleka mezin e roja Erefê. Roja Erefê ji xwe neken rojiya wê. Ew kesê vê rojê bi rojî bitin û emelekê salih biketin di vê rojê de dê gunhê tu yê di sala borî û sala wî ya bêhêt sala li ber sîngê wî dihêne xefirandinê. Ev e delîveka geleka mezin e, ji destê xwe nekin. Her kesê vê delîvê ji xwe biketin ew xisareteka geleka mezin dibînîtin. Ev xisaretîye êdî tewîz nabîte vebêje ew kesê xêrê ti mezin ê ti Remezanê jê çûyîn, ew kesê Leyletil-Qedr jê çûyî û ji dest dayî bila roja Erefê ji destê xwe neketin. Çiku firseteka mezin e, ev firsete nahête ve. Vêca spêdê, spêda roja Erefe û heta êvarî bi zikrî ve û bi sedeqa ve û bi çakiya ve biborînin û ji bîr neken rojiya vê rojê Ew e ya ku mirovî, gunhêt mirovî yê di sala borî û sala bihêt de jê dibetin. Li dîv hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ev ev roja hosa hosa berkeftî ew roja ye ku Xwedê Teala tête esmanî hindav serê vî xelkî hemiçkê ev ê di kul hecê dibêjtin ez melaîketê dixwe dikeme şahid ku min gunhêt vana xefirandin. Her wesa ew kesê li mal jî kê bi rojî ew ew kesê ku bi rojî bîtin û ev delîve ji dest neday ew kes ew e yê bi aqil û Xwedê Teala înşallah bikete nesîbê kes û karê me ji bîr neken bîra ê ku du bînin her cihekê hîn lê bin bîra kes û karê xwe bînin ew kesê ku dibê nivê jî bin û dibê rojî bin bîra wan jî bînin belkî ev roje bîte sebebê hindê Xwedê Teala vê delîvê ji destê wan jî nedetin û piştî vê rojê ku ew bi rojî dibin û emelê çak diken Xwedê Teala wana pîdaya dibînîtin. Selam aleykum werehmetullahi weberekatuh.